Mehmet Barut li Sura Navçeya Diyarbekirê jî dayîk dibe û hezkirina wî ya muzîkê wî ji bajarê Diyarbekirê demeke dirêj dûr dixe. Barut bi Kurdî û Tirkî de asteka baş û zanistî de karê muzîkê 26 sal bênavber dike. Lê piştî ku karê muzîkê kêm dibe û vedgere Diyarbekirê jî ciyekî li ser wan tam û xwarinên xweşiyên Diyarbekirê vedike. Mehmet Barut li gel xwarineka taybet ku bi xwe çêdike û nav lê kiriye xwarina Barut tava xwarinên wek çomlek ango dîzik, poçik, dolme, qelî, tirşik, fasulye û her wekî din jî çêdike. Barut tîne ziman ku ew niha wek kêfî muzîk dike. Lê êdî xwestiye vegere welat û bajarê xwe û ji bo deriyê debara xwe jî vê kargehê saz kiriye. Diyarbakır'da kaybolmuş çömlekte yemek yapıyordular. Dema az hatim Diyarbekirê min dît ku gelek tam û xwarinên kevneşopiya Diyarbekirê ber bi nemanê ve diçin. Tama destên min jî hebû û bi hevkariya hosteyê me hevjîna min a ku ew jî xwarinên malê çêdike me dest bi vî kara kiriye. Di pandemiyê de rewş nebaş be jî ez bikirina karê xwe keyfxweşim. Di zaroktiya me de çêkirina dîzikê wek çandekî bû. Di destên zarokan de diçûn firnan û dihatin. Em jî wan taman çêdikin û zindî dihêlin. Mehmet Barut hin xwarinan bi xwe çêdike yên ku ew çê nage jî bi hosteyê taybet û hevjîna xwe dide çêkirin û tamên cuda li dikana xwe pêşkêşî şêniyan dike. Şêxmûz Tirkî jî tîne ziman ku hosteyiya xwarinên Diyarbekirê tiştekî xweş e û ew jî hem karê ku jê hez dike hem jî bi vî kara debara xwe dike. Bu pê sal ez ustalqî dikim. Ez hatim birî îş dikim bu heyş salî. Güveş şêdikim. Tirşik, qawurme, vay cümlekê da çêdibê güveş, tirşik. Vay daxê da çêdibê, ew wî heriyê çêdibê ya dişîrin firnê lezzetî ve xweş derdike. Vê jî tecerê xweştir dertî. Mehmet Barut tîne ziman ku gelek kesên ku tekez heftê çend cara li gel wî xwarin dixwin hene û tîne ziman ku ew bi biryarê ku xwarinên ji kevneşopiya bajarê xwe biparêze û zîndî bike. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.